Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarvanan hêja. Îro neyê Hezîranê 2025 Duşem. Li Brukselê saet 15, li Amedê 16. Em ê nûçeyên di nava roje de pêşkêş bikin, dem dema azadiya Rêber Apoyê. Gel dixwazin bi Abdullah Öcalan re hevdîtinê bikin. Foruma Azadiyê û Aştiya ya Ewropayê FFFP ji di 5 Hezîranê de kampanyaya Daxwazin bi Abdullah Öcalan re hevdîtinê bikim da destpêkirin. Endama Forumê Ercan Jan Aktaş têkildarî armanca kampanyayê de axifî. Aktaş wiha got, Sê lingên kampanyayê hene. Ya yekemîn em ê vîdeoyên kesan kişandin li ser malpera Foruma Azadiyê ya Ewropayê de parve bikin. Piştre em ê li ser hesabên medyaya civakî parve bikin. Ya duyemîn em ê ji saziyên dewleta Tirk re nameyan rêkin. Ya sêyemîn jî dê ji Wezareta Dadê ya Tirkiyeyê re daxwazname bê şandin. Aktaş wiha berdewam kir, Heke em bixebitin dê aştî çêbibe. Her yek ji me divê xwedî li jiyana xwe derkeve. Tülay Hatimoğulları, Bê Elewiyan aştî nabe. Hevseroka Giştî ya dem Partiyê Tülay Hatimoğulları tevî Festîvalê Elewiyan ya Brîtanyayê bû. Hatimoğulları axaftineke kurt kir û got, Dem Partî her tim bi Elewiyan re bû û ji vir şûnde jî wê dîsa bi Elewiyan re be. Em ê li hember hemû zextan têkoşînê bikin. Banga Rêber Apo destpêka demekê ye. Piştî vê bangê bi desthilatdarî û dewletê re hevdîtin berdewam dikin. Divê Kurd bi yekitiyê pêşengtiya ji pêvajoyê re bikin. Endamên KNK Refîk Gefûr, Şaho Palan û û Niyaz Abdullah ji ANF re axivîn. Refîk Gefûr ev tişt anîn ziman, Divê gelek Kurd şertên xwe biafirîne û zexte li dewletê Tirk bike. Paradîgmaya nû ya Rêber Apo li gel Kurdan ji bo tevahiya Rojhilata Navîn vîzyoneke nû ye. Divê hemû gel xwedî li vê pêvajoyê derkeve. Guhertin û veguherîna li herêmê şert e, nebe nabe ye. Siyasetmedar Şaho Palo jî wiha got, Referansên Rêber Apo ji bo aştiyê gelekî girîng in. Divê Kurd bi têkoşînêk rêxistinkirî zextan li dewleta Tirk bikin. Rojnamewan Niyaz Abdullah jî bal kişand ser van xalan. Ev pêvajoya nû bi taybetî jî ji bo Rojava qonaxekî girîng e. Êdî bahanek dewleta Tirk nemaye. Divê hêzên xwe ji Başûr bikişîne û êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê jî rawestîne. Xwedîderketina li vê bangê tê wateya pêkanîna aştiya navxweyî jî. Divê Kurd mekanîzmayên siyaseta li Bakurê Kurdistanê jî zêde bikin. Divê Iraq ji bo derxistina hêzên Tirkiyeyê li Konseya Ewlekariyê gilî bike. Rojnamewana Iraqî Cihat Rûbeyî têkildarî dagirkeriya Tirkiye ji roj biborinin têkildarî dagirkeriya dewleta Tirk ji roj nivîsê re axivî. Rûbeyî wiha dibêje, Tirkiye vê dawiyê dest bi destdirêjiya li ser axa Iraqê kiriye. Xalên kontrolê danîne û nasnameyan welatiyan desteser dike. Ev dest Werdanek eşkere ye û binpêkirina hemû polîtîka û têgehan e. Bi rastî ne ji hêla leşkerî ve û ne jî li hêla dîplomatîk ve bersiveke me ya din tund tune ye. Cihat Rûbeyî teqezî kir ku hikûmetên federal herêmê tenê daxuyaniyan didin û wiha domand, Destwerdanên Tirkiyeyê tenê ne ji Hêla Amerîka û Konseya Ewlehiya ya Navnetewiyên Yekbûyî ve dikare were rawestandin. Ji ber ku Tirkiye nikare ji aliyê Iraqê ve were rawestandin. Divê hikûmet li Konseya Ewlîkariyê gilî bike û daxwaz bike ku Tirkiye êrîşên xwe rawestîne. Ji ber ku ew dixwazin xwe bigihînin Musulê. Wargeha Mexmûrê piştî dorpêça pdk vê carê jî dorpêça Iraqê re rû bi rû ye. Şanê şêniyên Wargeha Mexmûrê li dijî binçavkirina nûnerên xwe û rêgirtina ambargoya li ser Mexmûrê ji roj nivîsê re axivîn. Mexmûriyan gotin wê kes nikaribe me bi ambargoyan teslîm bigire. Eva heft sal e, heşt sal e qada pê embargo danî ser vê wargehê. Em hê zehmetî, zorî, zehmetî, nexweşî em jiyan dikîn. Qada pê pitir embargo jî dan ser wargeha me. Bila ciwanê me rabin ser xwe. Ciwanên Ewropa bila rabin, bila Bakurê Kurdistanê rabin, bila Başûr rabin, bila hemî rabin, dayîk bila rabin ev zilm û zora ser vê wargehê bila bişkênin. Bes e hêdî, ma heta kengî? Dewleta Iraq li ser Mexmûrê dikin em şermezar dikin. Bi rastî weke wargeha Mexmûrê em di pêvajoyeke gelek giran de derbas dibin. Em bêjin her çiqasî bi banga ku Rêber Apo ji bo civaka demokratîk û azadîxwaz kir jî em dizanin yanî hemû dewletan jî piştgiriya vê yekê kir. Em dizanin pêwîst e ev pêvajo bi awayekî hîn baştir bê rêve çoba. Ji bo hem gelê Kurd hem Rojhilata Navîn weke kampa Mexmûrê ku em bêjin bi salane ye ji xwe penaberên li ser xaka xwe penaber bûne di bin zextên herî zehmet re derbas dibin. Em ê dev ji berxwedaniya xwe bernedin ji ber ku weke Mexmûr weke gelê Mexmûrê bi berxwedaniya xwe tê naskirin. Kesên yan jî dezgehên ku xwe weke mafê mirovan didin destnîşankirin em bang wan dikin xwedî li Mexmûrê derbikevin. Ji bo yekê jî em hemû corên zextan hemû corên embargoyan em şermezar dikin. Derbara şewata li Amedê de geşedanek nû. Di 5 Hezîranê de li sîteya Rojavaya 13 qatan a li navçeya Peyasê ya Amedê şewat derket. Di şewata de çar kesan jiyana xwe ji dest dan. Derheqê şewata de lêpirsîn hate destpêkirin û didome. Di çerçoveya lêpirsînê de du du kes hatin girtin. Piştre jî dozgeriyê ji bo kesekî biryara destgîrkirinê û ji bo du kesan jî biryara binçavkirinê da. Di lêpirsînê de bi giştî pênc kes hatin binçavkirin. Ji binçavkiriyan BC û MH hatin girtin. Sê kes jî bi şertê kontrola edlî hat berdan. Li Sûriyeyê deh kes hatin kuştin. Navenda Sûriyeyê ya Mafên Mirovan ragihand ku di 24 saetên dawî de herî kêm deh kes hatine kuştin. Li gundê Humusê El Diyabeyê xortek, li devera Baruha kesek, li taxa El Nazîhîn jî du kes hatin kuştin. Li Dêrê Zorê civanek, li gundewarê Bakurê Reqa jinek, li rojavayê gundê Berlehînê zarokek, li bajara Hemayê di pevçûneke malbatî de li taxa El Fetha jî kesek hate kuştin. Koçberên Girê Spî xwestin biryara vegera koçberan were bicîhanîn. Koçberên ji bajara Girê Spî xwestin ku di nav şert û mercên ewle de vegerin cih û warên xwe. Ezîze Elmerê diyar kir ku ew ji bajaroka Sulukê ye dagirkiriye û got, Em daxwaz em daxwazê dikin ku biryara vegerê bi lez were pêkanîn û dagirker ji herêmên me werin derxistin. Îsmaîl Elyasîn jî ev tişt gotin, Cîhan li me û rebenî û şepirzetiya me temaşe dike. Em dixwazin ji kampan rizgar bibin êdî bes e. Îsmaîl Elyasîn got, Hemû koçber vegeriyan malên xwe. Hîna jî em di kampê de ne. Em dixwazin peymana Deha Adarê were pêkanîn û em ji vegerin malên xwe. Divê dewleta Tirk a dagirker ji xaka Sûriyeyê were derxistin. Her bajar bi xwezaya xwe û dîroka xwe tê nasîn. Xwezaya herêma Botanê di nava talaneke giran de derbas dibe. Çiya tên hilweşandin, daristan têne birîn. 350 roj in gelek herêm ji aliyê welatê Şirneqê ve hatiye qedexekirin. Xelkê herêmê jî vê rewşê bi gazin û bi gazin in û dixwazin qedexeyên li ser gund û hereman wan werin rakirin. Jinan bertek nîşan dan û gotin, Ew 35 sal e em nikarin biçin ser warê xwe. Ew aştiyek çawa ye? Em jî dixwazî biçî gundê xwe serbest biçî serbest bêyî. Em gelê dixwaz werê çê bêriyê kiriye. E çend sal em neçê vêca em ber gobor gelê xweş e jî. Nê gundê me gundî gelê xweş e me dibe em biçî. Xelk hemî diçin gundê xwe, gundê me destê xelkê de yabancî tî danin. Xelk miletî de em dixwe biçî gundê xwe. Ji milet re serbest e ji me re yasax e. Me dibe em biçî me dem ji xelkê biçî ser axa xwe, ser erdê xwe û ser razê xwe û ser milkên xwe û Holiyê Şirnexe yasax dike, me navê yasax bike, me navê ti polîs û te û diçin tî de me navê ti miletê di qurûcî biçin bînin bixwine em nexwîn. Me navê destê qurûciya de be. Me dê destê me de car nika biçî îcar ji me re yasax e. Ji miletê çiyê re yasax e. Li Îzmirê qezaya trafîkê çêbû, pênc kesan jiyana xwe ji dest dan. Li navçeya Medreseya Îzmirê sê wesayît li hev diqelibîn. Di qezaya de pênc kesan jiyana xwe ji dest dan, du kes jî birîndar bûn. Piştî agahdarkirina welatiyan komên tenduristiyê û îtfayê sewqî cihê qezayê hatin kirin. Di qezayê de ajokar Ozkan û hevjîna wî Suna Nazli, ajokar Sultan Baran û xwişkên wê Emîne û Fatma Baran jiyana xwe ji dest dan. Her wiha du kesên ku qezayê de birîndar bûbûn sewqî nexweşxaneyê ya medreseyê hatiye kirin. Piştî lêkolînê dozger a li cihê qezayê cenazeyên welatiyan rakirin morga heman nexweşxaneyê. Îran wê pêşniyara xwe pêşkêş Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bike. Tehranê ragihand ku pêşniyar wê bi rêya Ummanê pêşkêş bike ku bi erka navbeynkirina radibe û got, Pêşniyar aqilane, hevseng û maqûl e. Her wiha bang li Washingtonê kir ku vê firsende bi kar bîne. Berdevkê Wezareta Karên Derve ya DYE Îsmaîl Bakeyî di civîna çapemeniyê de heftane de ragihand ku pêşniyara Amerîkayê ya heyî kêm e. Û ji ber vê yekê jî Îran pêşniyara xwe amade dike. Îran û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bi rêya Ummanê ji meha Nîsanê ve pênc tûrên danûsandinan kirin. Lê belê her du alî di mijara dewletmendkirina uranyumê de xwedî fikrekî cuda ye. DYE jî Îranê dixwaze ku Vî karê xwe bi temamî rawestine. Taran jî diyar dike ku çarçoveya peymana pêşigirtina li belavbûna çekên nukleerî NPT de xwedî vî mafî ye. Temaşewanên, godarwanên hêja me nûçeyên navê rojê de pêşkêş kir, bimînin xêr û xweşê de.